Rındamın, gevramın, çen salelif yateme, vele çen sale bendateme. İlhan Sevim ji zarokatiya xwe bi muzîkê re alaqedar dibe û 20 sal e ku aletên muzîkê jî difroşe. Ew hezkirina wî ya muzîkê derbasî kurê wî Suleyman jî dibe. Bav û kur beriya pandemiyê bi koma xwe ya muzîkê re muzîkçenî kirine. Lê piştî pandemiyê karêwaniyên meydanî nemabe jî firotina aletên muzîkê zêdetir bûne. Bir 4-5 kişilik bir grubuz. İlhan Sevim balê dikşîne ku piştî pandemiyê wan jî wek hemû hunermend û muzîkjenan nekarîne muzîk bikin. Lê ji ber ku welatî li malê xwe dimînin jî zêdetir berê xwe dane aletên muzîkê û ev rewşî bûye derfet ji bo wan. Bizim sahne olaylarını etkiledi. Di serdema pandemiyê de xebatên muzîkê yên ku li ser dikan dihatin kirin neman. Muzîkjen giş ketine tengasiyên mezin. Derûniya gelkê ji wan têk çûye. Lê ji aliyê welatiyan ve kirîna aletên muzîkê û baldariya ji bo muzîkê jî zêdetir bûye. Saz yan jî aletên muzîkê distînin û li malên xwe pê hewya xwetînin. Baldariya welatiyan ya ji bo kirîn û fêrbûyîna aletên muzîkê bala malbata Sevîm dikşîne û êdî dest bi dersên muzîkê jî kirine. Suleyman Sevim jî kurê İlhan Sevîm e û piştî ku konservatwara muzîkê xilas kiriye beriya pandemiyê li dîlanxaneya û cihê cuda karê muzîkê kiriye. Lê piştî pandemiyê ew jî bêkar maye. Süleyman hefteyekiye dest bi dayîna dersên muzîkê û lêdana aletên muzîkê kiriye. Burası bizim ders kurs yerimizdir. Bağlama eğitimi veriyoruz. Em li vê derê dersên muzîkê didin. Hem dersên lêdana piyano, tambûr û aletên din, hem jî dersên terbiyekirina deng ez didim. Hefteya borî min dest pê kir, niha 3 kes ders dibînin. Yani di pandemiyê de karê me meydanî kêm bû. Lê welatî jî zêdetir bala xwe dan muzîk û aletên muzîkê. Welatî jî balê dikşînin ku pandemiyê karê wan û jiyana civakê qels kiriye û berê xwe dayîna muzîkê jî wek terapiyê dibînin. Melek Aslana ku karê reklamê dike jî yek ji wan kesayek ku dixwaze vê serdemê ji bo ku hem dengê xwe hem jî şiyana xwe ya muzîkê bi pêş bixe bikarbîne. Yani iş ne başı hem maddi hem manevi em pê etkilenmişti bin. Ji ber wî va ez dixwazim yani hem hişê xwe bela bikim hem jî tişkî hîn bibim ji ber evkê sanatê. Ev jî pir baş tê ji min re çünkü hem bi hişê xwe vala dikim hem rehê xwe pê şa ev dikim yani kêfa min tê. Tişkî nû hîn dibî kêfxweş dibî ez jî dengê min xweş e yani heval dibêjin xweş e ez jî dixwazim hem bira daha pir baş bibe hem jî enstrûman jî ez dixwazim ew bikim yani bi hev re daha yê xweş bibe. Muzîkjen û welatî radgînin ku herçiqas pandemiyê qadên jiyana civakê qels kiribe jî dem û derfet ji bo ku xwe bi pêş bixin û fêrbûyîna tiştên nû jî peyda kiriye. Siddiq Eren, Kurdistan 24, Diyarbekir.